Ez vê çarşemê li we hemûa pîrozî dikim, ez li Êzidiya hemûyê pîrozî dikim. Ê ê daxilê Iraqê û xaricî Iraqê jî bê, Êzidî li kî derê bê, ez li Êzidiya hemûyê pîrozî dikim û ez berî li şehîdê xwe pîrozî dikim. Şehîdê li ber vê axê, li ber vî erdî de, li ber şerefê de xwe şehîdê xistîn, ez li wan û malbatê wan jî pîrozî dikim. Ev çarşema serê salê çarşemeke miqedes e li ba me. Tiştekî gelekî pîroz e li ba me. Tiştekî meselîn çawa em dibînin tiştekî gelekî miqedes e. Ev çarşema serê salê li vî wextê ê salê biharê de Mesela her sal li vî wextê biharê de çarşema me, çarşema serê salê ye. Ev çarşema serê salê kewnê dinyayê pê çêbû. Em tiştekî miqedes dibînin li ba xwe. Wextê dinya kewinî vê roja çarşemê li vî wextî de ew bû. Ji ber êzidî dibînin tiştekî gelekî miqedes e li ba wan, tiştekî gelekî pîroz e. Îro êvara îdê ye. Li vê êvara îdê em hêkê xwe sohr dikin. Em amade dike a mesela îdê dikin çawa hêkin tiştê ê îdê ne mesela fêkiya tiştê wisa em tînin mesela ji îda xwe re em vê mesela vê vere me hêkê xwe sor kin û sibehî mesela me hêkê xwe deynin yanî mesela ji xwe alem herro herro mesela paqijiyê malê xwe ew dike bes vê mesela vê rojê de em her Tiştê xwe Mûsa mesel paqij jî bin, şoştî jî bin em dîsa dertînin em şon em paqij dikin ji ber îda xwe. Ji ber mesel sibe îda hêk reng reng têne çêkirin. Meselen kesk hene, sor hene, zer hene yanî şiklê rengê biharê kulîngê biharê rengê biharê têne çêkirin. Her meselen dibêjim te hin însan her însan şiklekî çêdike. Meselen niha dibêjim ez ê meselen kesk e, sor e, zer e. Lewnê wê hene meselen lewn hene, spî ne, lewna lewn lewn em çêdikin. Ji ber bihar e rengê biharê em çêdikin. Tu zanî berî min bi xwe dît li wextê meselen yanî ne ji mêj de ye jî. Rehmetiya daka me qalkê hê ê pîvaza tanîn. Qalkê pîvaza tanîn beroşeka wê wisa mezin bû, dikirine tê de hêkê xwe kirine tê de rengê ê wê wisa sohrê tarî dihatin. Min dît keskî tanîn meselen rengê gula tanîn, keskî tanîn, keskî dikirine cida vêce cida cida ew ê dî dertanîn ew ê dî dikirine tê de. Keskî tanîn li keskiyê de dikelandin kesk deridiketin. Yanî wisa lewn ew dikirin. Ne weke nuha, mesela dibêjime te nuha rengê berê nemane. Nuha wê çin dermana înin, van dermana kine tê de destê te hemû jê ew bê. Bes behwer bike rengê biharê, rengê xwe ê ê mesela ê ê xwezayî ji rengê ê tebîî çêtir e. Yanî nuha ez dibêjime te tu vî geyayî tu geya bike tê de tu çê bikî lewnê wî yê kesk ê ew keskî spehya. Çima rengê biharê ye. Bes behwer bike hey însan bi vegerê ser wextê xwe yê berê, eslê xwe yê berê barkeş nuha bi dilê me ew tişt spehîtirin jî û çêtir jî tên. Berî ça dikirina qoriyê çayê de, li çayê de dikelîn nefsa çayê wisa sohr dihatin. Li pelê pîvaza de dikelandin wisa lewnê wan weke wan pela dihatin. Li geyê de dikelandin lewnê wan kesk dihatin weke wê wê dihatin. Xwedê hevala min deşnê berî şê niha xweştir bûn. Berî ne weke niha bû. Yanî vêce piştî fermanê jî jekserî yanî însan her yekê bi derekê de çû, her yekê çû bajarekî, her yekê çûye dewletekê. Niha nîvê êzîdiya bi der û beran e. Hinek wê hene wê li Kurdistanê, hinek wê li xaricin, hinek wê li dera dîn in. Ne weke berî ye. Hey weke berî be niha li vê şar'ê de te bi hezara însan li van qada dîtbane, serê van şar'a dîtbane. Sibehê şebab sîh çêl şebab milê xwe daye ku dotirê diketina a şar'ê de li mala digeriyan ke ciwan wisa keçik wisa dayikê bi emrên mezin wisa çûne îdê ye ku dotirê niho bawer bike ne weke berê ye. Bawer ke niho kêm kêm ne weke berê ye. Mesela dostekî te bê nasekî te bê tê çî weke berê wisa nagerin. A gelek gelek vê fermanê gelek tehde li bes li yanî Weke ji vê qetil'amê, li vê fermanê de, li vê li vê malmîratiya bi serê Êzîdiya de hatî, hîç Êzîdî diqencin. Yanî dev ji adet û teqalîdê xwe bernedane. Dev ji ji îd û erefatê xwe bernedane. Yanî tiştekî gelekî muhim e. Hey însan bi çenda xwe ve girêdayî bê, bi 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 îd û erefatê xwe ve girêdayî bê gelekî qenc e. Yanî piştî vê fermanê ev ferman hemû hate serê miletê me. Bi hezara dak û xwişkê me hîj li destê DAIŞ de ne, bi hezara xortê me ser jê kirên, hîj hestiyê me li çolê ne. Yanî li vê fermanê de piştî vê fermanê hîj miletî qenc e. Yanî vê fermanê gelek tehde li miletê me kir. Ê bi Xwedê sibe mesela min hêkê xwe datînin, tiştê îdê min datînin, hin çine ser tirba, çine ziyara miriyê xwe, hin li malên mînin li ber îda xwe xwarinê çêdikin, heçê hata îdê pêşwaziya wî dikin. Ê mirov kêfxweş e dibê wextê derê mirovî vekirî bê û dost û nas û hevalê mirov werin gelekê xweş e. Em meselen em vî tiştî tiştekî wisa yî mezin dibînin. Niha meselen du dua pêk nekiribê meselen dostekî wan çe balê her du îsana bigehîne bayek û dotirê li vê îdê de pêk tên. Yanî kêfxweş dibin îsan wisa çe bayek û dotirê îsanekî dilê wî jî yek û domayî yanî ne qediya mezin e mezin bê wisa dilmaneke ew bê ez çine bayek û dotirê weke pêk tên. Peyama min ji bo îdê, ez vê îdê li we hemûa pîrozî dikim, li hevalê xwe, li kî erdê xwe de bin, li Iraqê bin, ne li Iraqê bin, ez li hevalê xwe hemûa pîrozî dikim. Ez li YBŞ'ê pîrozî dikim, YCŞ'ê pîrozî dikim, li Asayîşê pîrozî dikim, jin û zilam hemû, asayîşa jin û zilam, li hevalê xwe yê qada civakî hemûyê pîrozî dikim. Li çi însanê niha dengê min bike, Îl kî derê bê ez lê pîrozî dikim. Ez vê îdê înşela Rebbil Alemîn karê bibe îda xêr û xweşiyê nê miletê me de, bibe îda tifaqê, îda serketinê ji miletê me re, ji hevalê me re, ji hemûan re bibe îda a xêr û xweşiyê, bibe îda a tifaqê nêv Êzidiya de. Em jî xêr hatina qiratê we dikin. Em vê îda çarşema serê salê em li çend Êzidiya hema pîrozî dikin. Êzidiyê me yê ji derve jî û taybet em Serok Apo jî pîrozî dikin. Em wî ji bîran jî nekin. Yanî çi îd bê em dîm îda wî pîrozî dikin û silavê me ji vir hata hepsa Îmraliyê Serok Apo re jî hene. Rastî heke ne ji ber wî ba rastî yanî ev fermana hatî niha Êzidiyê me nikarîn îdeka xwe pîrozî bikin. Niha yanî kitek Êzidî nikarî Şingal de yanî vê rojê îda çarşemê pîrozî bike. Bes ji ber wî rastî ew fikrê wî yanî miletê me êzdî û fikrê wî paqijê bijon ji xwe re hilgirtî. Em serî de em bêjin em vê îdê dîsa em dubare êzdiyê xwe bi ma pîrozî dikin. Heçî êzdiyê di kî derê bê ji derve bê li Iraqê de bê em îda wan pîrozî dikin. Û ev çarşema serê salê Em her sar çarşema xwe rastî em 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 pîrozî dikin, em hêka sohr dikin, lewna keska û sohra, zera, yanî çi lewna hemî çêdikin lewnê ê biharê. Em niha em hêka dikelînin û em lewna çêdikin û heçê bi vê ev kîsikine jî derketîne kîsika de jî çêdikin. Û em hêka çêdikin, em xwarinê çêdikin, li bene ji xwe re heçê bi vê xwarina xwe çêdike, li mal çêdike, li ba ser tirba, ser yanî ser miriyê xwe, li wê derê li we zeînên, li çine ser miriyê xwe, li îdê. A rast e, yanî tiştê şêrîn çin dikana dikirin ser tirba re. Bêje yanî helewiyat in, bêje çiklêt in, nan kin, ev tişt wa wê di wihana dikirên û hêka jî dibên û heçê bi vê xwarinê jî ji xwe re dibe li wê derê li wê derê dibin ji xwe re xêra miriyê xwe bila dikin. Evro êvara îdê ya. Ma nanê miriyê xwe em dertêxin êvara îdê. Ah û em çi tişta dikirin û em tînin, em hêka tînin, em dikelîn, em sohrî dikin, em lewna dikin û sibihî em diçine ser ser miriyê xwe. Li wê derê jî em tiştê xwe datînin û em bila dikin, em weziînin. Yanî miriyê me li ber şêşim sin. Em ê çine ber şêşim sibe. Dikarê şêşim zû bi xêr bê. Em ê sibihî zû rabin, em ê tiştê xwe lê bidin û em ê çine wê derê. Em ê heta saet 10 em li wir dibin û em ê vegerîn. Û vica piştre em ê êne malê nêv rojê xwin û vica hefle ye jî derê gêlî. Hinek dibêjin derê Rima Şemsî hefle ye û hinek dibêjin derê Kersê. Daxwaza min heye yanî milet himê yanî vê çenda xwe ji bîra nake û dîsa ji bîra nakin. Eger niha çend ferman hatin em çenda xwe ji bîra nakin û her em dîm eger niha min kî derê bin her em dîm em îro erefatê xwe min ji bîra nakin em pîrozî dikin.